Li Amedê 257 kes bo şaredarî hatine wergirtin weke karmend û karkir, derfetên kariyên zêde bo xelkê çêbûne lê li bereva jî Amedê duh li Wanê li şaredariya bajarê mezin ya Wanê ku niha li şûna Abdullah Zeydan qeyûm li ser hatiye danîn, 223 karmend û karkirên şaredariya Wanê ji kar hatin dûrxistin. Heceta ji kar dûrxistina wan jî eva hatiye ragihandin ku dibe karkirina wan di arşîvê de neyasayî hatiye ragihandin. Bo zanyariyên zêdetir Emer Sönmez nûçegihan Rûdaw li Wanê li gel me dibe. Emer, ev hecetek hatiye nîşandan ku Xwedê giravî karkirina wan di arşîvê de neyasayî ye. Lê wekî dinê sedemên ku xelk çi dibêje yan şaredarî ew kesên ku li dijî derxistina van kesanan in, ewan çi dibêjin, bertek çi henin bo vê derxistina ewqas kesana? Kerem ke. Belê dem baş Sîma, wekî ku te jî behs kir, Rêveberiya Qeyûm ya Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê doh 223 karkeran bi hinceta ku qeydên wan ên arşîvê bi cî nehatiye ji kar derxist. Niha ev şeş meh in ku Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê di bin Rêveberiya Qeyûm de ye, yanî Waliyê Wanê di heman demê de wek qeyûm jî ji bo Şaredariya Bajarê Mezin a Wanê kar dike. Piştê ku qeyûm dest bi kar kiribû derbarê 699 karkeran de lêpirsîna ewlehiyê, lêpirsîna arşîvê dabû destpêkirin. Ew 699 kes jî piştî hilbijartinên herêmî di rêveberiya Dem Partiyê de ew dest bi kar kiribûn. Derbarê 223 kesan de jî bi hinceta ku ew şert û mercên kar bi cî neanînin rêveberiya qeyûm ya Şaredariya Wanê wan ji kar derxist. Niha hejmareke zêde karker jî li vê derê nin. Em li sendîkaya Dîskê nin. Li vê derê niha wê civîna xwe li dar bixin. Ka ji vir û şûnda wê çi bikin? Serokê şaxa Wanê ya Dîskê Umer Tekîn li gel min in. Birêz ji kerema xwe vir da werin. Em serî de bêjin derbasî ve lewra hejmareke zêde jî endamên we di nav de bûn, endamên Dîskê bûn. Sebeb çi bû? Doh çi qewimî li Wanê? Hûn bi xêr hatin. Pêşiyê de silav û hurmet ji bo temaşanê Rûdaw TV. Du saet li çara dorê çara çar û nîva mesayî wê red bûba. Agahdarî kesê pê tune bû. Mesajek ji şaredariya Wanê hat, ji walîlixê hat, ji genel sekreterlixê hat. 223 hevalê me ku karê wa destpêkirina wa gotiye êdî hûn sobê paş ve nayêne kare. Başkan, piçekî ji kerema xwe dengê xwe bilind bikin. Belê. Me agahdarî pê nebû. Piştî saet çara me agahdarî pê hebû. Naka eva neh sal e me di qayûmê de ev tiştê hoka zêde dîtin. Çi waliyê hat, çi qayûma hat pêşiyê de karê wan destpêkirina wa zarer daye karkera, karker îş derxistine û perîşan kirine, mexdûr kirine. Cara pêşî de hat 1000 heb derê xistin, cara dî hat 700 heb derê xistin. Vê carê jî hat niha vê carê rewşa wî ya pêşî 223 heb in. Na dibêjin hiqûqî olarak me arşîva we taramiş kiriye, nizam çilê kiriye, dernekevtiye, suçlî ne filan tiştê wila tune. Çaxê ku şaredariya demê dest pê kirê ev hevala hemû top kirin yek mehê, yek meh û nîva arşîv araştırma we dane emniyetê, dane walîlixê, dane îstixbaratê hemû jî temîz hatin. Pêşî de jî xebitî bû. Pêşî de jî hevalê me yên nav de sê cara dawe li Wanê jî li Erzurumê jî li îstinafê de jî di hiqûqê de qazanç kiribûn ev hevala jî nav de derê xistine. Yanî arşîv soruşmasî filan bahane ne. Sadece eva hevala mexdûriyeta we sûcê we kurd in. Ji kurdîniya wan û ji dem Partiyê rakiriye ji wî qasî derê xistine. Başka çi sûcê we çûnîne. Hûn ê bawer im îro şeşê êvarê daxuyaniyekî bidin. Hûn ê çalakî bidin destpêkirin. Ji vir û şûn de li dijî ji kar derxistina karkeran wek dîskê hûn ê çi bikin? Yanî îro saet li şeşa de Sanat Sokaxê bila miletê me jî agahdarî pê hebî saet şeşa de em li Sanat Sokaxê li gel karkera em ê daxuyaniyekê bidin. Piştî daxuyanî bi em li gel karkera teka li sendîkayê bêne arayekê bêne cem hev. Piştî hingê em ê Tirkî dibêne yol harîta xwe em ê ewa xwe belû bikin. Îro pê ve çalakî me pey re pey dewam bikin. Heta ku ev karkera dizivirine ser karê xwe. Birêz Serok, niha di pêvajoya çareseriyê de hêvî ew bû ku êdî qeyûm ji holê bê rakirin, kesên ku ji hevşaredarên hatine hilbijartin dest bi karên xwe bikin û her wiha. Karkerên ku ji kar hatine derxistin jî dest bi kar bikin. Lê em dibînin ku di vê pêvajoyê de karker ji kar tên derxistin. Hûn vê yekê bi kurtasî çawa dibînin? Yanî em berê xwe didinê eger pêvajoyê ev e yanî tiştê ku piçûk belkî çavê we de piçûk bin çavê me de mezin in. Yanî ev e jî darbeke ku pêvajoya vê sulhê. Em hez nakin ev tişte çêbibîtin, me hez dikir hêj hevalê mexdûriyet perîşan daha pitirê rakiribana şarederiyê, ev biratiya me daha pitirê zêde kiriba. Ema em bawer in eve destek tarî nav de ye, vê biratiya me qebûl naketin. Zor spas ke em berê xwe bidin karkeran jî. Kek Rehmî, ji kerema xwe dikarî ravî derbasî bi ji we re. Tu çend mehî di şaredariyê de tu dixebitî? Ji kerema xwe piçekî vir de çend meh tu bi xwe şaredariyê de tu dixebitî? Te kîjan karî dikir? Û doh mesaj te re şandin ya li te geriyan. Ev heft mehe dixebitim li bajarê mezin, şaredariya bajarê mezin. Ez xebatkarê hefarê me dibêjinê li başûr dibe dibêjinê kepçe û peretorî dibêjinê. Mesaj tê yanê bêhiqûqî ev heşt sal e zaten em mexdûr kiribûn, heşt sal bû. Û mesaj cem te yî tu dikarî nîşanê me bidî ji cem te nîne belê te. Telefon kirine sadece mesaj bo min nehatiye belê sîgortê çixiş dane. Em vê şermzar dikin gor vê pêvajoya eve tişteka çelîşkî eve nayê te qebûlkirin. Eger ku îro pêvajoyek neba em dibêjin belkî qayûm e yanî zilma qayûm ji xwe her kesek dizanît. Ema îro pêvajoyek heye û ev karkeş îş têne derxistin eve nayê te qebûlkirin. Eve gor vê pêvajoyê tişteka çelîşkî ye nayê te qebûlkirin ji aliyê Karkera ve ji aliyê gelê Kurd ve jî. Zor spas derbasî bike em berê xwe bidin hevalên din jî ew çi dibêjin. Merheba ji we re derbasî vê em bêjin ji we re. Navê te bi xêr tu çend mehî çend salî ye jî di şaredariyê de dixebitî û ji bo çi te ji kar derxistin te û hevalên te? Navê min Yalçin Yildiz ew heşt sal bûn ez kar derxistibûm bi mehkemê ez cedî zorî me şaredariyê duh saet çar de şaredariyê Xebatkarek li min geriya, got em got îşê te me fes kiye. Min jî got sebeb çi ye we çi se çi şertê îşê min fes kiye. Telefon naçavê min da, telefon girt. Pêşî de jî min got ew heşt sal em ji xwe îşî de derxistin em bi mehkemê zorî ew e nêzikahiya salekê ye. Min dest bi îş kiribî ez şaredayî de şifêr bîm, şifêrê kamyonê bîm. Yanî gerekça ewê de gerekça derxistinê de ya SGK'ê de em zindenê de made mada em derxistîn ew gotinê ew dêjin ji xwe di hew çelîşkî tête ew kînê. Ew mada SGK'ê de ayî derbas dibe gotina ewê gotina qayûm e gazçî qayûm e ayî ew dibe ayî difikir. Yani gotinê me ew ne mesela dêjin arşîv araştırması dikin. Hewalê me gelek mehkemek wan bile tune ye. Yani sucek wan tune ye. Bê suc be ew em Nas ji ber ku hûn di bin ji aliyê dem Partiyê ve we dest bi kar kiribûn ji ber vê hincetê li gorî we ne wisa? Belê yani tek ew wan niyeta wan a Dem Partî em rakine bi ruhekî întîqamî cedinê em li karê xwe dûyê xistine. Derbasî be. Niha jî ka em berê xwe bidin karkerekî din. Merheba ji te re. Navê te bi xêr. Merheba, merheba. Û tu çend meh li şaredariyê de dixebitî? Do mesaj te re şandin li te geriyan. Ewilî wê ez gelek ji we spas dikim ku hûn dengê me dibihên. Mala we ava. Ez beriya hingê sê sala xebitîm. Piştî sê sala em qanûn hukmî karelemê de 699 bilmem neyê bilerek kirin ku taşorana kadro geçişinden xwe re kirine buhane eva mileta temam derxistin. Piştî wê me da mehkemê sê car car çar car em ketine mulaqatê me qazanç kir bîzat valî reda dikir. Yanî çi ye em kurd in dem partiya mileta ne diye di Büyükşehirê de. Duhê saet çara da min re mesajek hat pêşî min re telefonek hat. Got di vê saetê şû de tu naçî îşê xwe yaw min got tu kê yî ev çi îş e? Got nizam qarar wisa hatiye. Nîv saet kete arê min re mesajê SSK'yê hat Skoda çixişî kirine. Ez bi xwe jî îtfaiye şofêrî me. Ha Tirkiye genelîde zaten wê dişewite gele îtfaiyecî yanî xwe re bi gotina xwe dînin dixinê. Gele ciya jî zaten qe gele meriv nizanin jî. Ji bo bax ez şofêr im cem ez li Bayîza li Çaldiranê dime. Balê elemanê Wanê me li Çaldiranê görev dikim. Vardiyê de tek şofêr im. Eleman personel tune ne. Eva xwe re pê ketiye personel re dixe. Yanî çi ye hûn kurd in, çi ye dem Partî hûn hildane. Madem ki ev çözüm süreci heye, madem ki. Dibêjine hev dibê em ê bibine birê hev madem kî nizam çav ki nizam. Ev tiştekî alamiş nabim. Înşallah em heqê xwe sawmiş dikin. Heta me were jî heta davî jî em ê sawmiş dikin. Derbasî ji we re. Belê wekî ku me got şaredariya Wanê ku di bin rêveberiya qeyûm dayî doh 223 karkeran bi hinceta ku qeydê wan ên arşîvê lêpirsîna wan a arşîvê bi cî nehatiyê, şert û mercên wan bi cî nehatiyê ji kar derxist. Her wiha rêveberiya qeyûm îdia dike ku ew kesên ku ji kar hatine derxistin bi awayeke hiqûqî jî ji kar hatine derxistin. Lê belê karker û sendîkaya dîskê dide zanîn ku ev bi awayeke kêfî ji kar hatine derxistin bas ji ber bi hinceta ku ew di bin rêveberiya dem Partiyê de dest bi kar kirinin. Wekî ku me got karker jî wê îro saet şeş êvarê li bajarê Wanê li kolana Hunerê jî wê daxuyaniyeke bidin û wê dest bi çalakiya xwe bikin heta ku vegerin ser karê xwe jî ew ê çalakî û xebatên wan jî wê berdewam bike. Emer gelek spas dikim. Emer Sönmez nûçegiyanê Rûdaw li Wanê li gel me.